ARKê bi awayekî zindî em ê biçin cem Şemdîn Nebî, berdevkê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo yê ENKSê bo ku em bêhtir bizanibin sedema şer û pevçûnê ku îro hate rûdan li bajarê Qamişlo çi ye. Dema te baş bi mamoste. Dem baş. Mamoste Şemdîn îro şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û Hêzên Bergiriya Nîştimanî ya bi ser rejîma Esed de derketin. Em dixwazin bizanibin sedema vî şerî çi ye? Îro destpêkê silav û rêz ji bo te û hemî şivan e. Serçava. Saet yazdehê sibehê îro siyarake asayîşa di ber timsalê lê lê nerehem Havle Esed derbas bû qey nîzamê ji xwest ew siyara bisekinî nesekinî û siyara dî jî li nîvê Qamişlo de a mîlîşyatê Mihemed Faris ewa tehda gihandine miletekî kesekî sivîl. Asayîşê bi tev Partiya PYD'ê ve hatin li wê derê ewa ketine qirka hevdu de û dest bi şer kirin. Sedema vî şerî de heta ana kêşxwe şer hinekî berdewam e. Lê di sedemê de sibehê deh kes asayîş jiyana xwe ji dan şehîd bûn û du keç bi navê Hemrîn û xortekî bi navê Ekrem ew jî di dewara Sebah Mehrat birîndar bûn. Belê mamoste niha te got te ku ta niha şerê li bajarê Qamişlo berdewam em dixwazin bêhtir em bizanibin ha rewş li Qamişlo çawa ye bi giştî. Bi rastî rewş li Qamişlo di nava bajar bi xwe de gelekî astengehî heye, gelek xelk di îyadatê doktora de asê mane, gelek xelk Tulabê medarisa di medarisê xwe de asê mane ji ber qernasê mîlîşyatê Mihemed Faris wanekê nikarin derkevin. Gelek xelk di mekatibê xwe de asê mane û deriyê xwe li xwe girtine. Lê şer devera ku lê berdewam an hekê ew li Murabbe'ê Emnîye ke asayîşên bi dev PYD'ê ve û ew hêzek xwe heye bi navê Quwat Hat jê re dibêjin ew ne xas bi trolê ve ye. Gihaye nêzîkî murabbe'ê emnî di hema sînema Heddad û Anakê li wê mentiqê bi aliyê jor de. Ema li me taxê dî ê Qamişlo wek Hilêliyê, wek Hara Xerbî, wek Kornîş, wek rexê me rexê Rojhilatî Qamişlo, Elayê û efwen Qenat Swês û Cum'ayê û Enteriyê û Anakê tiştek lê nîne. Heyat berdewam e bi şeklek tebîî lê ew istinfara hanê bêhtir Di nîvê bajar de û rexê elayê jî an heke astengayî lê heye ji ber ku asayîşên berê xwe daye hepsa elayê û dixwaze hepsê jî kê kontrol bike di bin destê xwe de wek firna alî a hara xerbî a ku ji mîlîşyata Mihemed Faris stand îro xiste bin destê xwe de. Jiyana xelkê hinek astengayî di keviyê de ji dengê fîşeka tirs dikeve. Teyarên rejîmê sê cara hilkişiyane îro ser Bajarê Qamişlo cîdarê xwe sewtî jî kê vekirine bi dengekî gelkî muzej bo tirs bikeve nava xelkê de. Bi rastî ev tişta ku heta anhakê wek min da xuyakirin şer berdewam e lê ne bi wî şek rengê ku sibehê berdewam bû yan jî kê bi wî rengê ku demê nîro berdewam bû. Mamoste hin alî dibêjin ku ev şer û pevçûn ya ku di navbera çekdarên PYD'ê û hêzên bergiriya nîştimanî ya bi ser rejîma Sûriyê ve derketine şanoyek e yan temsîlîk e. Ta çi radeyê ev yek rast e? Tenê ev bû ez vê nexê nikarim ta hikûmê lê bikim ez ji ber ku vê carê şer gelkî gelkî giran e û şerê ku aniha kêtibê ne ew şerê ku gotibêje in wela şanoyê mesrehî ye. Şano ne bi vî rengî ye. 12 hebên rejîmê hatine kuştin ji di do ji wana di bat in. Şeş heb hevalê mîlîşyatê Mihemed Faris hatine kuştin. Çar xortên asayîşê Kurd şehîd ketine. Yanî ev nake ez bawer nakim bikeve wê asta de. Ji ber ku mîlîşyatê Mihemed Faris hebû zêdeyî çar cara hicûmî Kurda dike û tadêr Kurda dike di Qamişlo de. Lê tiştekî dî heye li vir ez bawer im min nivîsand di Facebooka xwe de jî kê ez bawer im tişkî rastî wê tê de hebe ew rastiya henekê divê pêşmerge derbas bibin ji ber ku ez bawer im wê asayîş bi tena xwe nikaribe mîlîşyatê Mihemed Faris û mîlîşyatê Hizbilbe'as û mîlîşyatê Nîzamê û mîlîşyatê bi Sotoro ve girêdayî divê pêşmergê Rojavayê Kurdistanê welew cuzek ji wan heke ji kê derbas bibe de karibe vî miletê biparêzê. Belko wek tu zanê we jî dizanî PYD nahêlê em xort herin rajne silah illa di bin hêza we de be lê wexta yekîtî ke eskerî di neqeba her du terefên siyasî kurdî de çê bibe. Wê hinganê em ê karibin bêhtir bi ser rastiyê de herin û bêhtir mafê Kurdan jî çareser bikin. Belê mamoste Şemdîn, em ê werin ser helwêsta we, hûn wekû ENKS'ê hûn çawa vî şerî dibînin? Helwêsta we li ser çi ye? Hûn çawa vî şerî dixwînin? Ez bawer im cewaba xwe beriya vê nakêşkeyekî da xuya kirin. Ev şerê yanî îro şerekî zor e bi rastî yanî tu nikare texmîn bike wek wa carê dî wê şixulê saetekê duduwa bê yan jî kê wê şer mesrehîk bê yan jî kê wê çikek bê. Ez bawer im ev şerê hanêkê dikeve bin xidmeta Koçberiya Kurda de yanî dikeve xelkê baz bide yanî ev şerê hanêkê têk dikeve bin astengahiyê dîsa ku Kurd bikevine halek zehmetî de wek min da xuya kirin. Belê. Tê xwestin îtîfaqiya Duhokê tefîl bibe, tê xwestin yekîtiya eskerî çêbibe neqeba quwatên Kurdî yên li ser erdê îro pêşmergê me yê Rojavayê Kurdistanê ku werin yekîtîk eskerî bikin û karibin vî miletî biparêzin û karibin çareserîkê ji vê qediyê re bibînin ji ber ku bi tena xwe Belê gelek spas ji bo mamoste Şemdîn Nebî berdevkê Xocehiya Rojhilatî Qamişlo yê ENKS'ê ku tu îro li gel me bû spas ji bo zanyariyên te.